Belê temaşevan hêja niha jî Weys Abdurrahman cotyar ji Dêrikê li gel me ye. Kak Weys dema te baş be. Dema we jî baş be ser çav be. Kak Weys piştî ku şoreşa Sûriyê dest pê kir rewşa aborî di van salê dawî de li Rojavayê Kurdistanê aloz bû, zehmet bû. Gelo ti cudahî di rewşa cotyaran de çêbû? Rewş gelek ber û zehmetbînê çû. Belê. Piştî ev aloziyên niha derketîn yanî yê cotkar karî bijî alozî pêtir zehmet baz. Ji ber gelek tişt ser me de hatin pêtiviyê me peyda nebîn wekû cotkar. Ya ewil ji tov, ji semadê, tinebûna van tiştên pêdivî ji çandiniyê re heta firotina vî mûsimî astangiyên di rêya me de derdikevin wek birina birina vî mûsimî heta bajarê Qamişlo wek tu bêjî li mentiqa nîzamê derbaskirina wî ser hewaciz e. Ev hewacizên henê perekî zêde tavêjin ser cotkara, teslîmkirina wî li merakizê teslîmê perekî zehf zêde tavêjin ser însanê cotkar. Neqla wî wek tu bêjî seyara ji Dêrikê ji mentiqa Dêrikê heta tu bibî Qamişlo perekî zehf zêde tavêjin ser cotkaran. Heta yanî teslîmkirina pera jî yanî bi rastî her yanî ev çend sal e jî ev ewdî bi ser me re derbas dibe em nizanin yanî em em pera bistînin yan em nastînin em ê dereş bistînin yan em ê zî bistînin gelek tiştên we li ser me re derbas dibe. Belê mamoste Weys tevî ev zehmetiyên ku te behsa wê kir tu wekû cotyar niha rewşa çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê çawa ye tu çawa dinirxîne? Belê xwişka min Xwedê rewş gelek zehmet e yanî em di wextê çinîna zada de ne. Wextê çinîna zada gelek tişt me re lazim in. Yanî gelek hebin hazir bibin wek timbêlên agirvemrandinê ew tune ne. Di mentiqa Dêrikê Hemiyê de ji xeyrî seyarekî nîne, îtfaîkî nîne. Wekî dî li ber çavê me eve çend şewat çêdine heta di gundê me xwe de dor 900 Şewitandin 80 donim ji wayê me bî seyarên agirvebrandinê nebîn. Me wek dibêjî bi zatî bi xitiyara, bi zilama, bi jina, bi tirêksên xwe, bi terektorên xwe me karîn em em wa tişta çareser bikin. Taban piştî xusar bî ket erdê. Ev ev tişta hanê tune ye niha li cem me. Wek dibêjî tişta herî lazim îtfaiyat hazir bin, der hazir bin ew tişt cem me peyda nabin. Belê kak Weys niha we berhemê xwe çinî gelo nirxê her kîloyek genim çiqas e? Hûn ê genimê xwe bifiroşin kê? Hûn ê çawa bifiroşin? Belê xwîşka min. Nirxê genim par 60 wereqe bî îsal bîye 100 wereqe. 100 wereqe yanî navegerê ji cotyarî re bi 100 wereqe her jê tê kuştin ew jî wek Berî niha an zanim tekalîf herbî ye û an za çi di fatorê me de gelek jê tên qusandin yanî fatorê me tên kuştin. Belê li ser hêla telîfonê berêz Weys Abdurehman cotyar li gel me bû gelekî spas ji bo şiroveyên te.